رادیویا دنگی گل دنگی برخودانیه. جنابندان اوچیان رادیو دنگ گلدن باشکودارین هجه ایرو 26 گلان 2025 دوشنبه بروکسل ساعت 13 لامده 14 همین اوچین دنوا روزه ده پیشکش بکن دست بکچن سر نوچین ما سوزدار آوستا گود ایدی دما جواب دموکراتیک دما آیشتی و یکیتیه Tülay Hatimoğulları diyarker erka heri giring dike ve sermeleyin parlamentoye. Endame Sipitiye Kamran Osman Gud erişen Türkiye pevajı astengtike. Tom Barak Gud peymana saj kespikos bigelek nişan davundakiren. Revşa girtiye nekhoş her kudiçe girande be. دوباره دنباش کدارن هجم دست به برفریان و چین خودی که لنداما کنسوی سرکاتیه گشته که جه سوزدار آوستانه سمان کلی سر میراتیا برخودان یا 52 سالانه پیکه که وی تکوشنه هی مزن بکنو بود ایدی دما جواکا دموکراتیک دما آشتو یکی تیه کنگره ما هر چقاس وکی کنگره کی آسایی یا دوزدمین بجی کنگره کی آورته بو ده شرط و مرج پر آورته ده هاته پیشخستن انجام تکوشینا 52 ساله ایسا 26 ساله به نوبر ربراپو لگراوا امرالی دیلگرتیه جنوب جاره کدن وکی چبونا دوامین یا PKK کو جنوب دیسا PKK ادی چبونا اساسی گارتنو و گارتنه دست بکر ev encamê tekoşîna Rêberapo ya 52 sala bû. Berî her tiştî Kurd li ser doşeka mirinê rakir ser piya, tekoşîna jinê şoreşa jinê pêşxist. Dîsa PKK di Kurdistan û Rojhilata Navîn û cîhanê de xeyalê ciwana rakire ser piya, ciwan xista xwedî tekoşîneke mezin bi saya PKK, tekoşîna PKK û Rêberapo Kurd azad afran, Kurd tekoşinvan afran, banga aşiti u civaka demokratik, kongre ve perspektif u banga reber apo kumbonek çekir. Esası xwadeji PKK keseki PKK tek nebriye. PKK ji bir rengi nahatiye tek birin, PKK de guhartunu ve guhartineke mezinde erki xwe diroki pek ani u erku mesuliyetiye xwe edi be hemi avayı به زانبونا دیروکی ایدی د جواکا دموکراتیک ته و پیش بخینه به د خطا اپوجی ده لدورا ریبر اپو به وی فکریاتا مزن دم دما تابه یا جواکا دموکراتیکه دم دما آشیتیه دم دما هفگرتنه دم دما جنایه دم دما جوانه دم دما آواکرنا برخودان بردوامه سرکفتنا ویجی به ریو ریباز نوجن به فرم نوجن اساسی خود تکوشینا آزادیه هین نو دست پید که لسر وی اساسی دوی ایدی او بنگاه کوهاتی چکرن میراسا 52 سالا یا کوهاتی دست خستن لسر وی اساسی او تکوشین daha زیادتر بکرن و ببلند کرن Jiddelege kongre ruken bagok jides şanker ku PKK bi taybeti irade kemezin dajin û ciwanan û got Kurd jinu ve rakir serpiyan û mehbûn axwe di nava PKK de dît. Ev ji carekê dî ev da diyarkirin ku bi taybet girêdan bûyna ciwanên Apoyê birêber Apora her talimatek, her peyveke libertî ku em çawaş xwarok talimatek em esas digirin û li ser vê esasê em dimeşin ev danîşandayîn di vê kongreyê de her wiha di vê kongreyê de ji bo me micareke esasî ya rexnedayînê ev bû ku pêwîst bû ku di vê kongreyê de di kongreya duwazdemîn de me fizîkî azadiya libertiyê xwe me pek anîbane lêbelê em dikarin vê bêjin ku ev kongrê de bir yereke esası hedef u armancaki me esası ku derkate holeji ev vok ciwanên Apoyî bu me micareke esası ya rexnedayînê ev ku
Facebook'u de kongrede kongre duazleminde me fiziki azadiya liberty xo me pek ani bana. Taqaz isal peyüste em fiziki azadiya liberty xo em pek binin. Jbe ko liberty me her tiştemeye. Peki ki yani jbo ma geçti esas xoda jbo jin jbo juana jbo geçti geleme. İrade buyuna ka pirmazın dedi avakırın. Ahlak ve vicdan dayı avakırın. Beykuman ab xoji demeta hafızayı ka pirmazın dedi avakırın ku meşamaya ku edişun da pevajiye nüre ku ama berduan bikinci mirasa ku mece PKK megirtiye rehi ku mece rehevalin xoy şehit megirtiye beve ama revebeçin ku peyuston xol her deri rexistin bikin ve herkes rexistin bikin ama ve bir bavariye demeşa xoy nuda ama demeşin u taqaz ama serkaftina bedes bixinin devi min de hafızaya kujmer hatiye hiştin mirasa gojmere hatiye hiştin xodi de katna ve nubuyne de kesayta xoda dayine avakirin beve heyecanı beve kelecanı her deri xori xistin kirin no nubuyne xoda avakirin müjaraj boma her esası ve her giringe Tülay Hatimoğulları gut ji bo pêkarina aştiye erka herî giring dikeve ser milên parlamentoyê. Hevseroka Dem Partî Tülay Hatimoğulları tekildarî banga reberap û nîqaşên ser qanûna bingehîn ji anefera xivî. Tülay Hatimoğulları got ji bo pêkanîna aştiyê erka herî giring dikeve ser milên parlamentoyê. Banga Birêz Abdullah Öcalan û Kongreya PKK'ya xwefesîkirinê ji bo guherin û veguherinê gavekî dîrokî ye. Bi rastî jî ev yek di dîroka Tirkiyeyê ya sed salî de ji bo aştiyê derfetekî gelekî qîmet e. Ji ber vê yekê divê destelatdarî dewlet, muxalefet û hemû beşên civakê bi vî awayî nêzî vê pêvajiyê bibin. Gerem ve derfete baş bi kar nînin mixabin em nikarbin aştiyeke mayîndê jî pêk bînin. Hevseroka Dem Partiyê derbera pirsa avakirina komisyona li meclîsê jî ev bersiv dide. Divê parlamento divê pêvajiyê de komisyoneke ava bike û bi awayekî fermî ve erkê bixe ser milên xwe. Ji ber ku helwesta zelaliya Birêz Abdullah Öcalan ya me ya siyaseta demokratîk û ya muxalefetê jî ev e. Ev kar wê li parlamentoyê were çareserkirin û aştî wê li parlamentoyê were pêkanîn. Tülay Hatimoğulları işaret bi nîqaşên li ser qanûna bingehîn jî kir û ev nirxandin kir. Ji bo pêşketina ve pêvajiyê hin gavên ku divê werin avêtin hene. Em dikarin ji vê yekê re bibêjin paqijkirina rêyê, nişaneya niyatê yan jî hin gavên lezgînên tekildarî mafên mirovan. Ji bo me yekem gavê ku divê were avêtin dabinkirina şert û mercên guncav ên Birêz Abdullah Öcalan'ın. Ev gelekî giring e. Ji ber ku ew bixwe wê vê pêvajiyê bi rev bibe û pêş bixe. Ji ber vê yekê divê hemû kesên alaqedar bikaribin bi Birêz Öcalan re hevdîtinê bikin. Her wiha pengavekê din jî têgeha mafên hemwelatbûna wek heve. Li Tirkiyeyê gelekî gel bawerî ziman û çandên cuda hene. Ji ber vê yekê em neçarin ku 86 milyon welatiyên Tirkiyeyê di çerçeweya hemwelatbûna wek hev de bibînin. Tülay Hatimoğulları anî ziman ku pêşketina pêvajoya aştiyê ya li Tirkiyeyê we ne tene bandorlu welet bike û wiha axivî. Ev yek dikare bandorekê Êrenî li Sûriye, Iraq û Îranê jî bike. Tirkiye ku pirsgirêka Kurd çareser kiriye tene ne li Sûriye. Li tevahiya Rojaveta Navîn dikare bibe pêşenge aştiyê. Demokratîkbûna Tirkiyeyê ve ji bo aştiya herêmê jî diyarkar be. Laura Kastel gut divê Birêz Abdullah Öcalan demilde swere berdan. Piştîbanga aştî û civaka demokratîk ya Rêber Abdullah Öcalan û biryara PKK'ya fesîkirine endama meclisa nûnerên pasê ya İspanyayê Laura Kastel. Ji ajansa Mezopotamyayê re axivî gut Birêz Abdullah Öcalan gaveke dîrokî avêt. PKK û gelek ku jî bi heman rengî gavên dîrokî avêtin. Niha dora Tirkiyeyê ku li hemberî gavên ji aliyê Kurdan ve hatine avêtin bikeve nava tevgerê de. Divê beriya her tiştî pêkarina diyalogeke bi niyeteke baş û nîşandana dilgermiya xwe nîşan bide û di destpêkê de divê Birêz Öcalan azad bike. Piştre deformeyke
د دستورا بنگهی ده بکه او قانونین خواه بگشتی بگهرینه لورا کاستلانی زمان کو دوی کنسیا اوروپای جی تفکاری لپیواجه بکه او گود herkese evgav ereni ditin u beyanan dan veke minat konseya Avrupayı dikare biber nav benkar u pevajiyo biser bixine min ev peşniyarjı kir hevi dikim ku konseya Avrupa biber prisyari tev bigere Laura Kastel heri David Beje ve PKK'de milde jilistiya terör rejibe derxistin u daviye li xitmandına tevgeren Kurt bine deveriya gişti ya nav neteveyi bizanıbe ku rasti çiye eğer gel bir rastiye zanıbe ve bersive bide bi perspektif ekedin edi dem hatiye ku em reva bikün bebrez ocalan kiye tevgera Kurt çiye PKK çiye Endame CPT'ye Kamuran Osman Got erişen Türkiye pevajoya aztenke. Piştî banga aştî û civaka demokratîka rêbera po PKK yeke adarê agirbest îlan kir. Dewleta Tirka dagirker tevî vê yekê jî bê navber êrişê qadên gerîla kir. Di bihin van êrişên dijwar de PKK di 5 û heftê Gulanê de kongreya xwe li darxist. Tê ragihandin ku êrişên dewleta Tirka dagirker bê navber berdewam dikin. Tîma rêxistina avakirina aştiya civakê ya Amerîkaya CPT radigihîne ku tenê di meha Nîsanê de 210 êriş pêk hatin. Endamê CPT'ye Kameran Osman tekildarê êrişên dewleta Tirk ji Ajansa Mezopotamyaya re axivî. Kameran Osman diyar dike ku rojên ku PKK kongreya xwe li darxistî jî êrişan berdewam kirine û dibêje. Di sê rojên kongreya PKK'de dewleta Tirk bi balafirên şer û çekên giran 61 êriş kirine. Di roja ragihandina kongreya PKK'de dewleta Tirk 94 êriş piştî kongreyê jî 200 êriş li ser herêmê pekanîne. Osman destnîşan dike ku pêvajoya hatiye destpêkirin ji bo ku weke pêvajoya aştiyê bê binavkirin divê Tirkiye êrişên xwe yên li ser herêmê rawestîne. Niha zemîna pêvajoya aştiyê hatiye avakirin. PKK ji bo avakirina vê zemînê xwe fesix kir. Hemû çalakiyên xwe rawestandine. Divê dewleta Tirk jî bi awayekê pratîkî bersive bide vê zemîna aştiyê. Berdewamiya van êrişan rêya pêvajoya aştiyê digire. Pêwîst e dewleta Tirk dawî li ser helwesta xwe ya ku dibêje ez dawî li terorê tînim bîne. Ji ber ku navê vê pêvajoyê pêvajoya aştiyê ye, ne pêvajoya daviyanîna terorê ye. Ev ziman xizmeta pêvajoya aştiyê nake. Kameran Osman bal dikşine ser rol û misyona hêzên navnetewî jî û dibêje. Ji bo ev pêvajoya aştiyê bigêje serkeftinê, divê qada navnetewî di navbera PKK û dewleta Tirk de navbênkariyê bike. Pêwîst e çavderiya pêvajoyê bikin. Aliyan hişyar bikin, zextelê dewleta Tirk bikin da ku êrişan rawestîne. Kameran Osman dide zanîn ku wan êrişên dewleta Tirk hemû qeyd kirine û wek rapor pêşkêşî civata navnetewî kirine. Em weke tîma CPT ya li herêmê çavderiya êriş û bombebaranên dewleta Tirk dikin û her wiha binpêkirina mafên sivîlan qeyd dikin. Tekildarê êriş û binpêkirinên mafan em zanyarî û bilançoyê bi dewletên navnetewî re parve dikin. Em nişan didin ku pêvajo wiha pêk nayê. Ji bo pêvajoya aştiyê were bi cihanîn divê dewleta Tirk gavên pratikî bavêjin. Osman herî dawî bang li dewleta Tirk dike ku ger ji bo aştiyê dilsoz be dê mafên gelê Kurd di destûra bingehîn de nas bike. Tombirak got peymana saj kespikos bi gelek nivşan da wondakirin emeviyeke carekedin dubara nekin. Balyoza Amerika'ya ya Ankara'ya û nûnerê têbet ya Suriye Tombarak derbarê rakirina ambargoyê li ser Suriye'de daxuyaniyek da barak peymana saj kespikos bi bir dixe û dibêje ev peyman ji bo berjewendiyên emperyal hate çêkirin. Tombirak wiha dewam dike. Welatên Rojavayî 100 salek berê nexşe rêveberiyên mandayî, sînorên xêzkirî û rêveberiyên biyanî ferz kirin. Peymana Saykos-Pikos Sûriye û herêmeke berfireh ne ji bo aştiyê ji bo berjewendiyên emperyal hate çêkirin. Vê peymane gelek nivştan û windakirin em vê yekê carekê din nekin serdema destwerdana welatên Rojavayî bi dawî bû.
Barak got Serok Amerika Donald Trump yên 13 Gulanê jî bi bîr dixe û dibêje rojên ferskirin û destwerdanên welatên Rojavayê ên li ser rojhilata navîn bi dawî bûne. Balyozê Amerîkayê yên Ankarê û nûnerê taybetê Sûriyeyê Tom Brak di peymanê xwe de dibêje di nîvê vê zayîna Sûriyeyê de bi aramî û rûmet yekîtiya gelan pêk were. Ev jî bi rastiyê berpirsiyariyê û bi hesabdayînê dest pê dike ne bi paşguhkirina pirsgirêkekê bêyî çarêserkirina pirsgirêkan heye. Em bi Tirkiye welatên kendavê û Ewropayê re ne lê vê carê ne bi leşker axaftinên mezinên sînorên xeyalî bi gelê Sûriyê re mil bimilin. Biketina rejima Esad mederiyên aştiyê vekir birakirina ambargoyan ji bo gelên Sûriyê deriyê riya ber bi aramî û ewlehiyê vedibe. Hêjayî bi bîrxistinê peymana Sykos-Picos peymaneke veşartiye. Di sala 1916 de di dema şerê cîhanê ya yekemîn de di navbera Brîtanya û Fransayê de bi piştgiriya Rusyayê hatiye îmzêkirin. Armanca peymanê piştî têkçûna İmparatoriya Osmanî parvekirina xaka rojhilata navîn û Kurdistanê bû. Rewşa girtiyên nexweş Nebîoğlu ku ji sedî nû du astengdarê giran dibe. Fırat Nebîoğlu di sala 2015 de hate girtin û 14 sal û 6 man hate cezakirin li girtika Amedê felç bû hejmara yekî tê girtin. Di sê salan de sê caran çû diyalîzê ji sedî nû du astengdarê nexweşiya wî ya gurçikan heye gelek zayıf bûye û daketiye 49 kiloyan rewşa wî jî her ku diçe giran dibe. Komisyona Tenduristiya Nexweşxaneya Amedê jî di 15 Nîsan de rapor da Nebîoğlu got gurçikên wî êdî têr nakin. Parêzerê Nebîoğlu bi daxwaza talûkkirina înfaza cezayê müvekkilê xwe di 22 Gulanê de ser li ser dosyayê Komareyê Amedê dan. Saziya Tipa Adlî ATK jî di 4 Adara 2022 de rapora dikarê di girtîgehê de bimîne da. Ji bo neqilkirina gurçikê heft caran serlêdan hatiye kirin lê tu caran bersivekê erenîne hatiye dayîn. Daxwazên tahliyeyê yên malbatê jî her tim hatine redgirin. Ji serlêdanên ji bo yekîtiya bijîşkên Tirk TTP û Komisyona Lêkolînkirina mafê girtiyan a meclîsê jî hatine kirin lê tu encam heta niha derneketiye. Eren keskin got girtiyên nexweş divê tavlê bene berdan. Hevseroka Giştiya Komeliya Mafê Mirovan îhade Eren keskin derbarê biryara PKK ya ji bo bidawîkirina têkoşîna çekdarî de axivî. Keskin de axaftina xwe de dibêje raydarên dewletê û desthilatdariyê ban kirin û gotin bila Kurd bên em li hev bikin. Kurd hatin li ser maseyê rûniştin lehîna dewlet û desthilatdarî li holê nîne. Gava sereke ya ku divê dewlet û desthilatdarî bavê jê bi cîhanîna hukûkê ye. Divê dewlet di hukûka xwe ya navxweyî de guhertinan bike û hemû astengiyên li pêşiya aştî û demokrasiyê ji holê rake. Divê tîke ji ber fikra xwe neyê da rizandin û neyê girtin. Divê demil dest kanûna têkoşîna dijî terorê bi temamî bêrakirin. Divê di kanûna cezaya Tirkiyeyê jî xalên têkildarî sûcên rêxistin bêne guhertin. Divê beriya her tiştî peymana İstanbulê ya Konseya Avrupayê bênû kirin, carekê din peyman bê îmze kirin. Divê demil dest girtiyên nexweş û hemû girtiyên siyasî werin berdan. Eren keskin balkişan ser pêşniyara Dewleta Bahçelî avakirina komisyona li meclîsê û wiha bidawî kir. Ev pêşniyar gaveke Ereniyê lê pêwîstî bi avakirina komisyonên rûbrûbûnê û heqîqetê heye. Belgodarinca di rojekê de 4 ji zarok 11 kes hatin kuştin navên de çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê li Sûriyê di 4 saatên dawî de 11 kes ji ber êriş bermayên şer û bikarana çekan hatiye kuştin. Sohrê derbarê mijarê de ev daxuyanî da. Li bajarokê dîwêr Dêrazorê şivanek de encama teqîna mayînekê de jiyana xwe ji dest da. Li bajarê Sibêxanê jî zarokeke bi şaşîtî ji aliyê birayê ve bi çifteyê nêçîrê hatiye kuştin. Li bajarokê Cella yê rojhilatê Dêrazorê jî ji ber teqîna depoyeke çekan 3 endamên hêzên ewlehiyên yên desthilatê Şamê jiyana xwe ji dest dane û 4 endam jî birîndar bûne. Li Gurî Sohrê li Cebil şarê Humusê jî ji ber teqîna bombeyeke zarokekî jiyana xwe ji dest daye. Li gundewarê Ceblê yê Lasqiyê jî de êrişa çekdarê nenasê ciwanekî hatiye kuştin. Her wiha li taxê Nasîra ya bajara Hesekê komekê dizan bi ser malekê
de girtiye û keseke qetil kirine li heman bajarê de encama teqîne de bê serûber a çekan ciwanek hatiye kuştin. Hat diyarkirin ku li taxa Someriyê ya Şamê jî ji ber teqîna bê serûber a çekan zarokeke jiyana xwe jî dest daye û li gundewarê min biçe jî dema paqişkirina çekan zarokekî 15 salî bi şaştî hatiye kuştin. Bele godan jemen û çênî û pêşkêşkirin ana xatirê we demiş.